بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار، سڵاڤت خودای مەزن و دلۆڤان لەسەر هەوە بن، ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و خۆشی و بەرەکەت بن. ئەز بەختەوەرم گەلەک کو ئەڤ رۆژ ل خەلەکەکا نویش بەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری عەلەیهی سڵات و سەلام ئەم گەشتینە فێک. ئەد خەلەکا بوری دا ئەکەر بیرا هەوە بیتن ئەم دگەل هەڤاڵەکێ خۆشتڤیە پێغەمبەری، دگەل شەبابەکی بوون، دگەل جحێلەکی بوون. جحێلەک کو مە گۆتی دێ بەحسێ هەندەک جحێلا کەین، چونکی ژیانا جحێلە و جحێل گرنگیا خۆیا هەیت ئیسلامێ دا. سەحابیەت پێغەمبەری ژی عەلەیهی سڵات و سەلام ئەکثەرێ وانە جحێل بوون. جحێل بوون ئەڤ دینە بلند کرد، ئەڤ دینە وەکی دبێژن پشتەڤانیا ڤی دینی کرد. حالفنی الشباب، پێغەمبەر عەلەیهی سڵات و سەلام دبێژتن هەر جحێل بوون پشتەڤانیا مکرد. لەوما جحێلی گەلەک ئیهتیمام یا هەیت ئیسلامێ دا و ئیسلام گەلەک ئیهتیمامێ بجحێلی دەت و پشتەڤانیا جحێلی دکەتن و حەز کەتن ئیسلام گەلەک کو مافێ جحێلی بێتە دان. جحێلەت ئیسلامێ صحابیت پێغەمبەری عەلەیهی سڵات و سەلام خەلەکا بوری دا مە بەحسێ معاذی کرد و بەری ویژی مە بەحسێ ئیمام عەلی کرد بوو. هەندەک صفاتت معاذی خەلەکا بوری دا مە بەحس کرن. ئەڤرۆژی هەندەکێ دیتر ژیانا معاذی دێ بەحس کەین و دیماهیە دێ الڤێ خەلەکێ دا دێ دیماهیە ژیانا معاذی ئینین و خەلەکێن بێت دا دێ ژیانا هەندەک جحێلێ دیتر بەحس کەین. خەلەکا بوری دا مە بەحسێ معاذی کرد کو ئەعلەمهم بالحلال والحرام، إمام العلماء بوو، إمام الفقهاء بوو، صحابیت پێغەمبەری عەلەیهی سڵات و سەلام دابشێن ڤی ملەتی سەرفەراز کەن، دابشێن بەرێ ئومەتێ و بەرێ ملەتی و بەرێ وەتەنێ خۆ بەرەف پێشکەفتنێ ببەن، سەربلند کەن ڤی ملەتی، چونکە هەر علمیە و هەر زانستێ دێ ملەت پێشکەویتن. دابزانین ئەڤرۆکە پیچەکاریتر ژیانە معاذی بەحس کەین. طبعا معاذ بن جبل گەلەکێ نێزیک بووش پێغەمبەری عەلەیهی سڵات و سەلام. بەلێ معاذ بن جبل هەشوێ ڕۆژێ ئەواکو پێغەمبەری عەلەیهی سڵات و سەلام هیجرەت کری بۆ مەدینێ، ئەدگەل پێغەمبەری بوو. هەشوێ ڕۆژێ گەلەک وەکیت بێژن یعنی محاولەت کرد بەردەوام دگەل پێغەمبەری بیتن، بەردەوام دگەل پێغەمبەری ڕابوو ڕینیشت و بەردەوام محاولەت کرد علمی پێغەمبەری عەلەیهی سڵات و سەلام فێر بیتن، شەریعەتی فێر بیتن، حتا وەلێ هاتی وەکیت بێژن ئەقرأهم لکتاب الله. خەلەکا بوری دامە بەحس کرد. معاذ بن جبل ئێک بوو شوان شەش مرۆڤا ئەوێت کو قورئان هەمی حفظ کریم، ئەوێت کو قورئان سەروەختێ پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام هێشتا پێغەمبەر یەساخ ئەوی قورئان هەمی حفظ کرد، هەمیش بەرکە شوان شەش مرۆڤا بوو. معاذ بن جبل صنهاجی بۆ مەڤەت گێڕیتنش معاذی دبێژیتن أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما بيدي ئەن بیەدیە، بێژتن ڕۆژەکەی پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام دەستێ مگرت. معاذ وەت بێژیت بێژ ڕۆژەکەی پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام دەستێ مگرت، گوت فقال لي يا معاذ والله إني لأحبك. گوت يا معاذ والله ئەز گەلەک حەشتە دکەم. سەحکەنە ڤی جحێلی هێشتا ژیەوی 18 بی ساڵ، یعنی پێغەمبەر عەلەیهی سڵات وەسەلام بێژتن ئەز گەلەک حەشتە دکەم. یعنی دیارە جحێلەکە پڕاستی هەندێک صفاتت تایبەتت هەین. پێغەمبەر عەلەیهی سڵات وەسەلام بێژتن ئەز گەلەک حەشتە دکەم یا معاذ، و معاذ بێژتن فقلت بأبي أنت وأمي والله إني لأحبك. ئەس گۆریتە بم ئەی پێغەمبەری خودای عەلەیهی سڵات وەسەلام دای و بابڤە والله ئەژی گەلەک حەشتە دکەم. ئەلا ئەزمە حەژەکردن یا وسا بیتن. صحابیت پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام گەلەک حەش پێغەمبەریت کرد، گەلەک حەش ڤێ ئیسلامێت کرد، حەش پێغەمبەریت کرد زێدەترش دایک و بابێت خۆم. حەژەکردنا پێغەمبەری ئەڤە نینە مرۆڤ دەڤ وەبێژتن، نە حەژەکردن ئەڤەیە ئەو ئاخفتناک و پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام گۆتی ئەم پێگیریە پێ بکەین، ئەم ئیلتیزامێ پێ بکەین. حەژەکردن ئەڤەیە حەلالی و حەرامی هەروەکی معاذی چەوال زانی. Xeleka borî de me behs kir. Yanî şarezatirîn kes bû li helalî û heramî. Ew tiştê ku Xwedê Teala danayîn heram xwe nêzîk nedikir. Ev ê hejê kirin. Yanî cihêlê me ker bêjîtin ez hej pêxemberî dikem, lazim e axiftinê di pêxemberî li ber çavê wî bin. Lazim e ew bîtin yanî tecawiza heramî neketin. Heram gelek in mane. Heram mane em hemî dizanîn kanî çi tişt heram e çi tişt helal e. Ma kî hê heram û helalî nezanî. Innel helale beyinun wel herame beyin. Helal û heram yê diyar e Xwedê Teala yê aşkera kirî. Her tiştek yanî ku te kir, her şoleka te kir, karekê te kir, te te pê nexweş bû xelk te bibînîtin, bizane vê heram e. Çunkî helal mirov hez ketin xelk bînîtin. Bes heke karekê wisa bû yanî te şerm pê bû xelk te bibînî bizanê heram e. Çunkî Xwedê Teala îlle tiştê pîs yê heram kirî. Lewma yanî her tiştekê ku tu peşêman nebî, yanî her karek heker te kir û tu peşêman nebî ku xelk heker sibay bizanîtin, tu lê peşêman nebî bizane ve helal e. Bes her karek te kir, te pê nexweş bî sibay xelk bizanîtin, xelk nehêniyê te keşif bibin. Aha, veja te malê xelkî xariye, te te xedrê li kesekî kiriye, an te bêbextiyek kiriye, te direwek kiriye. Aha bizane eve heram in, eve karêt heram in. Muaz tam gelek dernekevin li babetî. Muaz bêjtin wellahî ey pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam ez gelek hez te dikem. Ez jî hez te dikem ya pêxem ey pêxemberê Xwedê. Pêxemberî got ya Muaz înnî usîk ez hindek nesîheta li te dikem. Hindek wesiyeta dê li te kem ya Muaz. Muaz yê berheve bi wergirtina wesiyeta pêxemberî aleyhî selatû weselam. Bêjtin la tede'enne en teqûle dubura kulle salatin Ji bîr neke piştî her nivêjekê ya Muaz ev ê axiftinê bêje, Allahumma e'innî ala zikrike we şukrike we husnî îbadetîk. Ev ê axiftinê berdewam berdewam piştî hemî nivêja bêje, Ya Reb e'innî ala zikrik, tu harîkarê min be ser bîreweriya te û ser zikrê te, tu harîkarê min be ku ez bişêm zikrê te bikem ey Xwedê Teala. We şukrike û tu harîkarê min be ku ez spasiya te bikem ser van nîmetê te ya Reb. We husnî îbadetêk, tu harê karê min be ku ez bi şêweyekê ciwan, bi rengekê ciwan îbadetê te bikem. Îzen Muadê kurê Cebelî gelek ji Pêxemberî eleyhî selatû weselam yê nêzîk bû. Pêxemberî eleyhî selatû weselam gelek hez vê cihêlî dikir. Çunkî cihêlek bû. Bi rastî ew jî hez Pêxemberî dikir. Cihêlek bû bi rastî helal û heram dizanî. Cihêlek bû bi rastî pêgîrî bi Îslamê dikir. Lewma Pêxemberî jî eleyhî selatû weselam hecê kir. Ebdullah kurê Emrê kurê Asî dibêjîtin Muadê kurê Cebelî dibêjîtin erade seferen. Viya biçîte seferekê. Feqale ya Nebiyallah gote Pêxemberî eleyhî selatû weselam usînî hindek nesîheta li min bike. Pêxemberî eleyhî selatû weselam got U'budullahe ve la tuşrik bihi şey'a. Ya Muaz îbadetê Xwedê Teala bike. Mane Muaz bisurman bû, mane îbadetê Xwedê Teala dikir, sehabiyê pêxemberî bû, helal û heram dizanî. Bes gotê ve la tuşrik bihi şey'a. Ya Muaz tu îbadetê Xwedê Teala bike û Xwedê Teala bi tenê îbadetê wî bike û şirîka bo Xwedê Teala nedane. Manê şirîk gelek tiştêt heyn yanî ya ji me were ku bes îbadetê sanema şirîk e. Şirîkdanan bo Xwedê Teala di gelek tişta de ye hey bînerêt rêzdar. Babetekê dîr û dirêj ê eqîdî yanî eker gencêt me, cehêlêt me, mirovêt bisurman pê divê xwe şareza ken. Di eqîda Îslamê de ka çi tişt Şîrk e, çi tişt şirîk in bo Xwedê Teala û dibine heval bo Xwedê Teala ku mirov danîtin. Manê bes sanemperêsî ew nîye ku bibîte şirîkê Xwedê Teala. Gelek cara hewa, ehwa û şehewatêt mirovî dê bine îlahê mirovî. Ma heker tu dîf şehewatêt şehewata xwe ketî, dîf hewayê nefsa xwe ketî. Hewayê nefsa te got here malê xelkî bixwe, te malê xelkî xar. Hewayê nefsa te got here zulmê li xelkî bike, te zulm li xelkî kir. Hewayê nefsa te got here haşak yanî hema nefsa te çiviya dîf keve û tu dîf keftî. Bê exlaqî bîtin her tiştek bîtin mirov dîf ket. Xel yanî mirov dîf hewayê nefsa xwe ket û dîf namîsa xelkî ket. Ev tişte eve eve te nefsa xwe kire îlah. Û te nefsa xwe wel'iyazû bîllah kire xwedê û tu dîf keftî. Manê Xwedê Teala helal û heram bo te diyar kirî tu pêgiriyê pê nakey, tu dê çî dîf hewayê nefsa xwe dikevî û dîf hewayê nefsa xwe helalî û heramî bo xwe danî. Ma heker te mirovek wisa te'zîm kir û tu axiftina wî li dev te mezintir bû ji axiftina Xwedê û pêxembera, ev e te ew kire şirîk. Îden şirîk gelek tişt e. Heker mirov dîf pare û malê dinyayê ket li dev te hemî tişt pare bîtin. Ev e te pare kire îlah, te pare kire yanî Xwedê wel'iyazû bîllah û ew te dana şirîk bo Xwedê Teala. Îden şirîk her ew nîne yanî ku mirov. Bi tenê bêjitin biçîtin îbadetê senemekî biketin bêjitin ev e şirîk e. Lewma Pêxemberî aleyhî selatû weselam got, U'budullahe we la tuşrik bihi şey'a, Îbadetê Xwedê Teala bike û çi şirîka bo Xwedê nedane. Ma Muaz dê çawa şirîka danîtin? Muaz, Muaz ew Muaz e. Ew ê ku ew roja Mus'ab ibn Umeyr, sefîrê Pêxemberî aleyhî selatû weselam, Pêxember firê diketin bo Medînê. Sefîrê Pêxember ye, firê dikete wêrê de xelkî fêrî Îslamê ketin. Li wêrê Muaz wî wî dibînîtin. Li wêrê vice berî ku Mus'abî bibînîtin. Berî Mus'abî bibînîtin, Muaz rojekê ji pencera mala xwe seh kete derve. Dibînîtin zelamek senemek ya çêkirî û li dîv senemê yê dizivirîtin û tewafê li dîv diketin û û vêca yê daxwazê û duayê jê diketin, keniya wî bi vî zelamî hat. Gelek hizra xwe kir. Tî tu bêjî kesek bi destê xwe berekî çêketin û ev bere çi mifay bigehînî te mirovî. Gelek hizra wî di van tişta de berdewam hizra xwe dikir berî hêşta bi surman bît û cihêle û yê 18 salî. Wextê Mus'ab têt û çîte meclîsa Mus'abê û Mus'ab bi diristahî behsê Îslamê û behsê Xwedê û behsê îbadetê Xwedê Teala diketin, behsê pêxemberî diketin, bê dû dilî Muaz bisurman dibîtin. Çunkî û wî demî xwezîkê dixwastin bêjtin xwezîka ew zelam, ew zelamê ku îbadetê senemî dikir berî çend rojeka min dîtbaye û li vêrê baye wî jî guh li van axiftina baye. Xwezîkêt wî ew bûn ku xelkê muşrik bînîtin bikete bisurman. Û bilfiil piştî hingê muhawele kir û bergeriyan kir û lê geriya heta ew zelam dîtî û paşî ew jî kire bisurman. Îcar pêxember dibêjite wî, Wela tuşrik bî şey'a. U'budullahe we la tuşrik bihi şey'a, Îbadetê Xwedê Teala bike û çi şirîka nedane. Bêguman Muaz ji wan mirovan nîne. Belê pa Pêxember wî hişyar diketin ku şirîk bes senem nîne û gelek tiştê dîtir e, lazim e mirovê bisurman hay jê hebîtin. Paşî dibêjîtin, Qale ya Nebiyallah zîdnî, Ey Pêxemberê Xwedê Teala tu hêşta bo min bêje. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêjîtê, Îza ese'te fe ehsîn, Heker te gunehek kir, Ya Muaz heker te gunehek kir, te xirabiyek kir fe ehsîn. Başiyekê bike, qenciyekê bike. Innel hesenate yuzhibne seyyiat mane mirovê bisurman mane mirovê bisurman jî mesûm nîne. Keş me nîne xeletiya nekeyn. Keş me nîne guneha nekeyn. Hemî xelkek, hemî mirovek Kullu benî Ademe xetta, hemî mirovek de xeletiyê ket. Hemî mirovek dê gunehê ket. Kes nîne xeletiyê neket, kes nîne tûşî xeletiyê nebîtin. Belê pa rewiştê mirovê bisurman ev vê ye. Guhdariya pêxemberî diketin aleyhî selatu wesselam. Pêxember dibêjitê, Îza ese'te fe ehsîn. Yanî dê mirovê bisurman xeletiyê ket, dê gunehê ketin. Bes heker te xeletiyê kir, fe ehsîn. Piştî hingê başiyê bike. Piştî hingê qenciyê bike. Çunkî qencî û karê baş guneha dê jê bin. Heker te gunehek kir peşeman be. Heker te gunehek kir tewbê bike. Çunkî kes nîne wekî me gotî xeletiyê neketin. Bes yanî ji başiya mirovî ew e, Kullu benî Ademe xetta we xeyrul xettaîne, baştirîn mirovê xeletker ew ê ku xeletiyê diketin ev ê ettewabûn. Mirov zîlê bi zivrîtin. Ma heker te mudetekî ser xirabiyekê bi rê ve çûy û tu berdewam bûy, tu hişyar bûy, dê lê bi zivre. Lê bi zivre Xwedê Teala dê te efî ketin. Berdewam nebe ser xeletiyê. Nebêje wela manê min ez ê derketîm û min xeletî kir êdî xilas ez ser berdewam bim. Ne, peşêman be Xwedê Teala eger peşêman bî bes bi rast e, tewbê bike. Yê baş be her xeletiyek te kiriye, her gunehek te kiriye. Çi derheqî Xwedê Teala de, çi derheqî mirova de. Çunkî guneh du du new in, hequllahê hey û hequnnasê hey. Hindek heqiyet heyn mafê xelkî ye. Eger mafê xelkî te xariye, eger te zulm li xelkî kiriye, te guneh kiriye berdewam nebe. Mihawele bike tewbeka rast û dirista bike, paşê mihawele bike vî xelkî ji xwe razî ke. Dilê xelkî ji xwe razî ke. Here daxwaza gerdin azadiyê ji xelkî bike, xelk te aza ken, te efî ken, dê Xwedê Teala jî te efî ketin. Xwedê Teala gelekî Xefûr û Rehîm e bes eger rast e em tewbê bikin û em li xwe bizivirîn û em daxwaza efê ji Xwedê Teala bikin. Îden Pêxemberî aleyhî selatu weselam em fêr kirîn ji rêka Muazî, dibêjte Muazî îza ese'te fe ehsîn, eger te guneh kir lê bizivire û başiyê bike û qenciyê bike çunkî başî xirabiya jê dibin. Paşî hêşta, hêşta bi vê çendê jî we naketin Muaz, bêjtin ya Resûlallah zîdnî, hêşta bo min bêje, hêşta wesîyetan li min bike. Sehke cihêlê di bisurman e, çawa hez dikin nesîhet lê bêne kirin, çawa pêgiriyê bi nesîheta dikin, çawa îhtîmamê bi axiftinê Pêxemberî den eleyhî selatû weselam. Erê em jî tusanê ne, cihêlê di me jî tusanê ne. Lazim e em çavê li vana bikin, çavê li Muazî bikin, bêjtin zîdnî ya Resûlallah, hêşta. Heşta wesiyeta li min bike ey Pêxemberê Xwedê. Pêxember aleyhî selatû weselam bêjtin îsteqîm welyuhsin xuluqek. Ha eve eve ya giring e. Eve ya giring e dibêjtin ya Muaz piştî ku te şirîk bo Xwedê nedanan te îbadetê Xwedê Teala kir, kir te guneh kirin lê zevrî. Bes piştî hengê ya giring ew e îsteqîm, rawesta, ser rêka rast rawesta. Yanî me gelek xelk dît. Gelek kes hebûn, gelek di baş bûn. Maşallah li bîdayeta umrî gelek mirovê di qenc û baş û îslamxwaz bûn. Mirovê di baş bûn. Îbadetê Xwedê Teala dikir. Yanî kes wekî wan nebûn. Navê xwe yanî navekê mezin wana hebû. Bes piştî hengê îstîqame nebû. Lewma li îslamê de giringtirîn tişt îstîqame ye. Mirov xwe ragir bîtin ser dînê Xwedê Teala. Wekî dibêjin kêjelok û ba û Ba barov yanî mirovî li ser rêkê laneden. Mirov yê xwe ragir bîtin li hemî nexweşî û tangaviya de, li ser îslamê yê sabit bîtin. Mirov yanî wextê şubuhat bo têne çêkirin guhê xwe nedete şubuhata bi zivrîte ser sehkete misadiret yê heqîqî yê îslamê. Guhdariya axiftinê Xwedê û pêxemberî biketin sehkete sunnetê û Qur'ana pîroz li wê rê sehketê. Wextê tirs bo tête çêkirin de li îslamê derkevîtin, xweragir bîtin, sebat hebîtin, îstîqamet hebîtin, ne derkevîtin li rêkê. Gelek kes yê tên bîdayetê di baş in paşî dê bînî li rêkê dê derkevin. Lewma Pêxemberî aleyhî selatu weselam got, Îsteqîm, raweste ser rêka rast, we lîuhsîn xuluqek. Ev gelek ya giring e bo mirovê bisurman, bi taybetî bo cehêlî. Ku exlaqê wî yê ciwan bîtin, exlaqekê ciwan, rewiştekê ciwan, toreyekê ciwan, rabîn û rîniştneka ciwan, digel maldayê exlaqê wî ciwan bîtin, digel dewrûberê xwe cîranê xwe exlaqê wî yê ciwan bîtin, digel hevalê xwe yê ciwan bîtin, li medresê de digel hevalayê exlaqê wî yê ciwan bîtin, digel mamostayê de exlaqê wî yê ciwan bîtin. Nav muctema'î û sîk û bazara de exlaqê wî ciwan bîtin. Wextê mesûliyetek dikevîte ber destê wî exlaqê wî yê ciwan bîtin. Evê exlaqê ciwan lewma mirov hekeriyê wisa bû tê mirovekê serkeftî û serfiraz bîtin. Îca bînerê rêzdar, ev exlaqê Muazî bû û Muaz ev renge zelame bû. Lewma Pêxember eleyhî selatû weselam Muazî firet kete kîrê? Firet kete Yemenê. Yemen. Muazî firet kete Yemenê digel wekî dibêjin peyamnêrekî firet kete wêrê. Bo çi? Liyuellime ennase dînehum. Da xelkî fêrî dînî biketin li wêrê. Pêxember aleyhi salatu vesselam Muazî firet kete Yemenê da xelkî fêrî dîn ket. Çunkî genceke bi rastî wekî me gotî digel pêxemberî bû. Fêrî ilmî bû bû, fêrî dînî bû bû, şareza bû, helal û heram baş û baş lêk cuda dikir. Û dibêjîtin Pêxember aleyhi salatu vesselam hendek wesiyeta lê diketin. Komeka wesiyeta li Muadî diketin û dibêjîtin Pêxember aleyhi salatu vesselam ew wesiyetê ku li wî kirin dibêjîtê bîma tehkumu ya Muaz. Dibêjîtin tu heker min tu firê kiriye wêrê tu dê bi çi hukmî li navbeyna xelkî key ya Muaz manê min tu firê kiriye wêrê da dînî fêrî xelkî key da hukmî navbeyna xelkî bikey. Muaz çi dibêjîtin li cewaba Pêxemberî aleyhi salatu vesselam? Qale bi kitabillah. Ez dê hukmî navbeyna xelkî kem Qur'anê. Nek axiftina xwe, ne bi dîf hewayê nefsa xwe, ne bi kîtabîllah, bi Qur'ana pîroz. Piştî hingê gotî, Fe în lem tecîd, Pêxember aleyhî selatû weselam got, heker ew hukm te di Qur'anê de nedît, heker di Qur'anê de nebû dê bi çi hukmî nav beyna xelkî key? Got, Bi sunnetî Resûlîllah sallallahu aleyhî weselem, bi sunneta Pêxemberî, bi axiftina te ya ey Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam. Qale fe în lem tecîd, heker te li axiftinê min jî de, li sunneta min jî de te ew tişt nedît hukmî pê nav beyna xelkî bikey. Qale îctehîdû re'yî we la alû. Gotî ez dê mihawelê kem, dê dê îctîhada xwe kem û ez mihawelê kem dernekevim li sinûr û hudûda de. Pêxemberî aleyhî selatu weselam got, Elhemdulîllahî lezî weffeqe resûle resûlîllahî lîma yurdîye resûlellah. Pêxemberî aleyhî selatu weselam spasiya Xwedê Teala kir got ku bi rastî Xwedê Teala ev peyamnêrê min Ev Resûlê min ku peyamberê min ku muweffeq kir bo wî tiştî ku Xwedê Teala pê razî ye. Bînerê rêzdar. Ma wê bernamey berev dîmahîk bûnê çîtin bes ya giring ew e em vêrê bizanîn ku Muaz ibn Cebel vê xelekê de em neşên dîmahîkê pê bînîn jiyana wî hêşta ya may bes em vê bi çendê dê bêjîn ku bi rastî fedlê Muazî gelek e. Ev e Umer ibn Xettab Berdewam hemî umûrê di xwe de îstîşare bi Muazî dikir û û li gelek ciha de yanî bi rastî gelek mewaqifê di giring de pirsa xwe, pisyara xwe bi Muazî dikir û heta vê axiftinê dibêjtin, bêjtin lewla Muaz ibn Cemel leheleke Umer. Digot heker Muaz nebaye bi rastî ez da fîlaket çim. Yanî gelek axiftin û qezayet giring Umer bin Xetab îstîşare bi Muazî dikir. Û Îbn Mesûd axiftineka ciwan bêjîtin wextê Wesfa Muadî diketin bêjîtin, Înne Muaden kane ummeten qanîten lîllahî henîfen. Bêjtin Muaz bi rastî ummetek bû. Ummetek bû her wekî dibêjtin weleqed kunna nuşebbîhu Muaden bi Îbrahîm. Me Muaz teşbîh dikir bi Îbrahîm aleyhîsselam. Çawa Xwedê Teala dibêjtin Înne Îbrahîmek wextê wesfa Îbrahîmî diket Xwedê Teala dibêjtin Îbrahîm milletek bû, ummetek bû. Înne Îbrahîme kane ummeten, ummetek bû dibêjtin eynî me jî teşbîha Muazî dikir bi çi? Bi Îbrahîmî aleyhîsselam. Îzen rastî Muaz sîfatê ciwanê twî bi dîmayî kinayên. Gelek sîfatê ciwanê te defey gencek bû bi rastî xwe bi Xwedê Teala îkla kiribû û safî kiribû. Em hîvîdar în gencê me jî çav li Muazî bikin. Em hîvîdar în em jî çav li hevalê Pêxemberî bikin aleyhî selatû weselam da serferaz bîn li dinyayê û qiyametê de da em jî wekî wan bextewer bîn. Li vêrê mawê bernamê bi dîmahîk hat heta xeleka bêt û û digel Muazî û hendek sîfatê dîtir yê Muazî dê behs keyn ta wî demî bimînin xêr û xweşiyê de Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.